Qanûnên nû hemberî paşveçûn û şikestê bêt. Helbet salhaya Tirkiya bi navê demokrasiyê dixwaze şopa xwe bidomîne û rêbaza xwe li cîhanê ava bike. Lê hemî di hemî hikûmetên wê de leşkerî rolekî pir giring leyziye. Sen neredesin? Samsung 6 Plus. Babetê dîtir bala xwe didite ser êrişên Îsraîlê bi ser axa Sûriyeyê û li paytexta wê Şamê. Duhî û îro Îsraîlê hêriş kirine jimareyeka hêrişan bire ser bingehên Sûriyeyê. Babetê îroyê war dibêje hindek firokên şerkerên leşkerê Îsraîlê êrişeka tund kire ser hinde armancan li navxweya Sûriyê li nêzîkî firokexaneya Dimeşqê û li ser sinûrê wê digel Lubnanê. Helbet Îsraîl eve ji duhî were va hêrişa dike û armanca wê jî ew e bingehên Hizbullahê têk bide. Û her wesa diyar e ku di rojnameya war de tête behskirin we tête dîtin ku deverên hatine navbirin ku ew cihên ku mûşek û teqemeniyên leşkerê Sûriyayê bîne li Tel Avîvê wesa dibînin ku ayende bibitek ev bingehên Sûriyayê bi wana bibine bi wana bibine gef û gur li ser asayîş û aramiya wê. Ji mêj ve Îsraîl ji xwe ditirse ku şerê navxwe yê Sûriyayê bibite egerek bo wê. Lewmanê jî pêngavan li pêşiya xwe digire. Îsraîl zû bi zû behsê van êrişan nake û aliyên dîtir li ser karûbarên wê yên êrişî diaxivin. Dem bo bestina Kongreyê Neteweyî Kurdî guncaye. Ev e babetekî dîtirê rojnameya were. Ji mêj ve ye pirsa girêdana Kongreyekî Neteweyî Kurd li Herêma Kurdistanê bi pişikdarbîna hemî partiyên siyasî ji her çar rexan tête bihîstin û behs lê kirin, lê mawe çend carekan hate paşveyê xistin. Di babetekê de îro rojname dibêje, endamekî Komîteya Berhevkirina Kongreya Netewî ya Kurd bo war ragihand ku niha çi berbest bo nebestina kongreyê neteweyî nînin, çunke Kurd li her çar parçeyan nêzîkî êk bûne. Xefûr Mexmûrî got, li demê borî Komîteya Berhevkirina Kongreyê Neteweyê Kurd berhevkariyeka baş ji bo encamdana kongreyê kir, lê ji ber hind pirsên siyas pirsgirêkên siyasî û teknîkî ew nehate encamdan û ji bo demekî nediyar hate paşveyêxistin. Lê nûke piraniya part û layanên Kurdî daxwaza encamdana wê dikin ji ber ku qonaxeka gelek ya guncaw e ji bo bestina kongreyê û Kurd hemî êk deng û êk rêz in. Niha ew êk girtî ne. Wî endamî berhevkarî wî endamê berhevkar ew yek ji xuya kir ku li ser astê serbazî Kurd hemî pêk ve şerê dijminê xwe dikin. Rojnameya Xebat jî di laperê karûbarên siyasî de babetek belav kiriye li jêr navê Perawêz li perawêzî rêkkewtinî nêwanî Hewlêr û Bexda. Nivîskar di vî babetî de dibêje her Berî pêkînana hikûmeta Ebadî dema ku Malikî li ser hukmî bî, ewî mûçeyê Kurdistanê birî, ey mûçeyê fermanberan birî û gelek karên neyasayî û nedestûrî hemberî Kurdan kirin. Lê Kurd hemî cara pişkek bîn ji çareseriyê û hemî cara jî li ber hatine ku hevkariyê bikin di pêkhatina hikûmeta nû ya Iraqê û bi hemî şiyanê xwe ve viyane ku axa xwe biparêzin. Lê daxwaza Kurdan bo serbixweyiyê ne daxwazeke ku divê destûrê ji Bexdayê wergirin. Di dawiya babetê xwe de nivîskar dibêje, Reywergirtin li ser pirsa serbixweyiya Kurdistanê nabitin çi aliyekî dîtir peywendîdar bit pê ve û ev e tenê pirseke ku îradeya gelê Kurd pê divêtin bo hebîna Kurdistaneka serbixwe. Li rojnameya Evro jî babetek hatiye belavkirin dibêje. Her reftareka dikîn armanc jî dewlet bûn. Ev e jî axaftina Hêmin Hewramî ye bo rojnameya Evrositî. Hêmin Hewramî berpirsê peywendiyên derveyê partiyê diyar kir ku Kurdan stratejîyetek berev bi dewletbûna Herêma Kurdistanê heye an ku dixwazin ev herême bimînit û geşe bikit û ber bi dewletbûnê ve biçit. Û boyî bo evro got ji sed salên borî heta niha cara êkê ye Herêma Kurdistanê dibîte cihekê kartêker nek kartêkirin li ser tête kirin. Nênerek bo hikûmeta Herêma Kurdistanê li Washingtonê tête diyarîkirin. Babetê dîtirê rojnameya Evro ye. Û dibêje, Felah Mistefa berpirsê peywendiyên derveyên Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihandiye, bi merema berev baştirbûna peywendiyên herêmê yên diplomasî, duhî Beyan Samî Ebdurehman wekî nûnera Hikûmeta Herêmê li Washingtonê hate destnîşankirin ku berî nûke Beyan Xan nûnera hikûmetê bî li London. Ev karwan zêbarî rêveberê peywendiyên Kongresê û karûbarên akademiyê li nûneratiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Washingtonê bo evro diyar kir ku piştî ku Quba Talibanî vegeriyaye Herêma Kurdistanê wan biryar da beyan li devla wî rûyne. Temaşevanên hêja em gehiştîne dawiya bernama Tîroj heta bernama bêt Fatê Sindî hêviya xêrê û xweşiyê bo we dikin.